Awareyên Şingalê jî li kampên Herêma Kurdistana Iraqê ji ber çendîn egeran ji wana jî nebûna baweriyê bi sozên hikûmetên Hewlêr û Bexdayê navegerine ser mal û halên xwe lê nebûna asayişê û nebûna aramiyê li herêmên wan rêgirin yên rêgirên sereke ne li pêş vegeriyana wan. Peyamnêrê Dengê Amerîka Kawa Omer li deşta Mûsilê wan sedeman pêtir şirove dike. Kawa fermû. Dembaş Dexîl, dembaş bîner û bîserên dengê Amerîka. Nevegeriyana penaberên awarên Şengalê bo ser cih û warên xwe vediyerîte sê xalan. Xala nebûna êmnahiyê û nebûna harîkariyên madî her wesa nakokiyên siyasî. Bo pitir zanyariya li ser vî babetî kerem ken em û hîn bînerên evê raportê bîn. Bi gorey amarên fermî ku heta nuke kêmtir ji 38 sadê Êzdiyên Şengalê vegeriyayne ser cih û warên xwe, ew ên niha aware li kempên Herêma Kurdistanê. Ev e demekî daye ku hikûmeta herêmê û hikûmeta Iraqa navendî rêkeftinek li dor vê çendê kiribû ku xelkê Şengalê vegerît. Sedemên nevegerandina xelkê Şengalê awarên kempan wesa dene xuya kirin. A bira a guhê xwe digirin tiştekî ji me re nakin. Ev sal in kî karê li van muxeyema de bê hemû diqulin. Ev no ev sal gote me bigine blok piştî agir bi şariya ket û û malê wan şewitîn. No gotine me xurfkinî xwe çêkin. Tu dibînî vêjanekê ev heqê vê xurfê nîvî jê li min e jî. Ev xurfa min çêkir da agir min nekeve jî me ewe qebtin. Em Êzidî qewmiyatek in em nemayne teqrîben em zeîf in. Heçê hat me bivê me nevê wê hindeka bi xwe ve rake. Heke PKK ye û heke Heşdi Şe'bî ye û heke ê dî ye û yanî cîhat in weke tiştekî bêxwedan bimînê her yek dibêje bo min. Yanî niha cihê me îhtibar ne ji me re hesab dikin. Bo xwe hesab dikin. Her wesa neqerebûkirina xelkê zerermend û qurbaniyên şerê DAIŞ êk ji hokarên serekî ne ku xelk bê umêd bîtin vegerine ser cih û warên xwe. Bêje me divî weke gotî harîkarî çê bibê, çin emaret ji me re bikin, yekî bên navên me binivîsin bîjin heçê ji we zivirî em ê mala wî jê re çêkin. Ozê di mala wî înin, me tiştekî dî jî navê. Bi goreyî amarên fermî ku li deverdariya Şengalê hatine ragihandin ku nûke kêmtir ji 120,000 kesan vegeriyayne li sinorê qeza û komelgehên Êzdiyan ku dibine 22,000 malbat ji layê Herêma Kurdistana Iraqê ve li ser 17 kempan hatine belavkirin û heta niha sê kemp hatine daxistin ew ên din awarên Şengalê tê de ne. Belê weko hatiye xuyakirin di raporta vîdeoyî de ku sedemên sedemên nevegerandina awarên Şengalê bo ser cih û warên xwe vedigerîte sê hokarên serekî. Hokarê here giring ew e ku emniyeta Şengalê ye. Hebûna hêz û hêzên çekdarên cuda cuda di nava qeza Şengalê de ku gelek hêz ji wan hevdû jî yek in. Ji ber wê yekê tirseka mezin li cem xelkî dirust bûye ku vegerine qeza Şengalê. Her dîsan hebûna hêzên çekdar û gel hindê êrişkirina firokên Tirkiya bo ser qeza Şengalê ku ev jî tirseka mezin li cem xelkî dirust kiriye. Beriya çend mehan me raportek li dor vê babetî dirust kir bû ku xelkê sivîl bûye armancên firokên Tirkiye heta zarok bûyne armancên firokên Tirkiye dexîl. Belê ka helbet li vê buhara borî ez bar dikim heyva 4 bû, heyva Nîsanê bû yan heyva 5 bû demê ku hikûmeta Iraqê hatî viyayî wan komelên çekdar hindekan nehêlitin ew bû ew vegeriyana a Şingaliyan piçekî aloz kiriye. Lê dîsan jî gelek Şingalî gazinda newekheviyê di mesela qerebûkirina zerar û ziyana de ya bi wan ketî dikin ji ber şerê DAIŞ helbete. Ew yek ji sedemên bêbaweriya wan bi hikûmetên Bexda û Hewlêrê û bi yekcarî biryara wan xwe daye ku nevegerin. Dexîl ev vî babetî de nedatperweriyek derheqê Şingaliya de hatiye kirin li sinorê parêzgeha Neynewa. Ji ber ku zorbey xelkê Şengalê miamelên xwe temam kirîne û pêşkêşî qerebûyê kirîne. Lê cihê daxê ye heta noke yek hawlatiyê Şengalî nehatiye qerebûkirin, ewên malên wan hatine talankirin yan seyarêt wa hatine sotin yan xelkê wa hatiye kuştin. Ev e demekî de ye ku li Mosilê prosesa qerebûkirina xelkê zerermend û qurbaniyên şerê DAIŞ ya berdewam e. Heta niho zêdetirî 35 sedê xelk hatiye qerebûkirin û dest bi avadankirina wî bajarî kiriye. Lê ne lê ne Şingalî. Kawa Omer Peyamnêrê Dengê Amerîka li Deştê Mûsilê gelek spas û ji bo pêtir agahî û zanyariyan li ser sedemên mana awareyên Şingalê di kampan de li vê zivistana dijwar birêz Dayan Pîr Cafer Hemo bi rêveberê koç û koçberan û bersivdana qeyranan li Duhokê bi me re ya. Pîr Dayan gelekî spas ji bo demê te digel astengên li pêşvegerana awareyan alîkarî ji wan re kêm in ji bo hezaran aware û koçberan. Ev e ev ji ber çi ye? Ji ber çi alîkarî ji wan re nemayne? Belê gelek spas kekê Dexîl bo vê derfetê. Min heqîqet nevegeriyana aware taybet xelkê Şingalê heta vê gewgê ûn zanin bi tir heftê sedê eva mayê hest sal borî nêv kempa de jîn. Rastî kesî nevêt di bin xîvetekê de bijît hege minteqa wî ya aram bit. Êk ji wan egere ewe wextên pisyarê ji wan kin çungu eva mayê hest sal borîn ez nêv wan de xizmeta wan dikim karê wan dikim. Wek rêveberê kempê piştîngê li Dezgeha Xêrxwaza Barzanî berpirsê Ofîsa Şingalê Vêgaşî, wek rêveberê koç û koçbera demê em nêv wan gerin û gudariya gilî û gazdê wan dikin. Egerê wê kê êk ji wan ew e nearamiya deverê bi rastî gelek hêzê nefermî li deverê hene û dibine egerê wê kê jî xelek bawerî nîne xêzanê xwe vegerinde cû warê dixwe. Bo nimûne dûyî heyva pênce borî Mawê çar saeta de bûyerek rû da ku şer rû da nêvbera çekdarê PKK û Supayê Iraqê jî dîsanê 2700 di kes Şingalê rûberî Kurdistanê bû dîsan bi me pêşwaziya wan kir û me anîn nêv kempa de jî dabeş kirin. Her wisa bi rastî hikûmeta Iraqê jî yek terxama em dibînin ew dewletê zilhêj jî ev e hemî minteqêt Iraqê hane rizgarkirin piştî hane rizgarkirin Emniyet berqerar bû, xelk zivirî cih û warê xwe pinê ma Şingal, Şingal bi we wek devereke nakokiyê destê derekî tê de ye. Em dibînin ev dewletê di cînarê di Iraqê jî û rolê hikûmeta Iraqê jî gelek la. Belê, pêrdan em behsê hindê dikin ku çima alîkarî ji wan re niha gelkê kêm e. Yanî hemû gazenda hindê dikin ku alîkarî nîne. Yanî sedemên wê çi ne? Rast, belê rastî jî wek siyaseta UN li gel me em rûniştin gelek carî gel wan. Piştî mawê pênc salat borên ew halet emergency nik wan bite wek piştî git sekterê îxasê çite sekterê perepêdanê yanî harîkariyan zêde kêm dibine çunku ew dibêjin harîkarî ji me re wek UN gelek kêm bûwe. Egerê wê ji kêşî ez bînim sê çar xal in. Êk ji wan xala jî şerê Rûsya û Ukrayna kartîkirineke geleke mezin li wê kê bû. Du, Wezîrê Darayî Iraqê bi rastî lêdwanek da berî çend meheke pê şeş meheke got em wek dewleta Iraqê çû qer an ku çû deyn ser me nemane her wisa me 130 ton zêr ihtiyat hene û 90 milyar dolar me faîz jî heye hege UN bivêt em dê saporta UN jî kin tu got ege cenabê te zanit hikûmeta Iraqê berî no êk ji wan dewleta bû awa saporta UN dikir. Wextê wisa ew lêdwane da UN gotê kerem ke van awarê xwe rêve bibe xabidî. Li Herêma Kurdistanê niho tenê sinûrê Duhokê 20 kemp hene. 15 jê pene awarê xelkê Şingalê ne pê jê penaberê xelkê Rojava ne. Heta vêga jî rolê hikûmeta Iraqê rastî gelekî lawaz e tê de. Tenê ew harîkariya dikir heyvane. Pîr Pîr eger kartonek ayet xwarin an ê tê mesela sehiyat. Eger yek eger yekî bivê vegerte gundê xwe li Şingalê çi rengê alîkariya hûn dikarin bidinê? Yan rêxirawên mirovanî wê çi çi jê re bikin? Axir wek aliyet ew bi daxwazekê pêşkêşê rêveberiya me dikin. Em jî dine aliyê peywendîdar an ku ew zalgehê te rêve asankariyê ji wan re bikin û sîfet nazih ser nemînet yan ku navyan tê te şetibkirine wek aware. Wextê vegerine wê derê ew karê erkê IOM an ku ewa hicre duweliyê li wê derê li gel wezara koç koçbera Iraqê lazim herêkê koçmegî para bitewan destpêkê milyon û nîv dînar wek harîkariya milyon nîv dînarê Iraqî ku vegerte ciwarê xwe mixabinî ji 2019 û 20 prosesekî dest pê kir nêzîkî Ez dikarim bêjim 20,000 xêzanî vegeriyan cû warê xwe. Ewan gelek gazde dikin goxtêm çi ne wê derê ew wereqawa daîma em niha ne qerebûnkirine gelega şwan. Rastî ev e erkê. Wezîfeta Wezareta Koç û Koçberê Iraqê li wê derê wextê ew were qel cem wan bin, wextê daba ewde gel wan be divê bêne qerebûnkirin. Çengû rastî jî Şingal ne weke van deverê dibû, Şingal hate wêrankirin, Şingal hate qirkirin. Şingal heta vê ganê jî tenê Iraqê tenê maye ku ew devere nehatiye heta vê ganê emniyet nehatiye berqerarkirin. Ev e xelkê Şingalê Ew mesel û mesela qerebûkirinê jî babetekî raporta peyamnêrê me bû. Lê pîr deyan min dixwaz pirsyara dawî ji te bikim ew jî hikûmeta nû ya Iraqê çi stratejî heye ji bo vegerandina awareyên Şingalê û awareyên hemû Iraqê ne bi tenê Şingalê? Kekê Deqîn mixabinî hikûmeta Iraqê êk dûv êkê, êk pê êkê, her wextê têt soza dite awara. Te dît me wextê Kazimî bi xwe seredan êk ji kempê sinûrê Dihokê kir, soz dan got heta sale di û kes xwe vê derê nemîne vegerine cû warî xwe. Mixabinî kes wan sozî xwe bi cîbecî nakite. Ev em wek hikûmeta Herêma Kurdistanê jî em awara dibînine î azad in xelk, em bîne xelkê me ne yanî li vê derê heta li vê derê ne em mecbûr in xizmeta wan bikin goreyî Ew tehediyatê têne pêşiya me ku harîkarî di rêxewarên xêrxwaz gelek kêm bûne rastî. Ev e vê carê berî hefteyeke şandê Wezareta Navxwe Tebîî li Herêma Kurdistanê me Wezareta Koç û Koçberan nîne em wek Rêveberiya Koç û Koçberan em ê girêdayî ne bi Wezareta Navxwe Herêma Kurdistanê. Şandegî wan seredana Wezareta Koç û Koçberan kir li wê derê dîdarê li gel Wezîrê Koç û Koçberan kirin. Gelek soz wê dan ev îro jî min peywendî li gel Wezareta me Navxwe kiriye gotiye Ela esas me tifaq kiriye ev seredanê me berdewam bin. Yanî seredaneke îcabî hûn dikarin bêjin wekî Axtawan gotî. Gotî navê te jî êk ji wan zimnê wan wefdiyê ku em herdem seredana Bexda bikin çunku wextê rêxerawê xêrxwaz neman em mecbûr in hana xwe bigihîne ber destê hikûmeta Iraqê çunku wezîfeta wê ye parîkariya van awara re çunku ev awara hemî nifûsan neynewaye kekê deqîl ev her sale Iraqê salane budca wê heye. Her sal ev budce tête pesendkirin ji layê Perlemanê Iraqê re, her parêzgehekê hesabê çi te hesa Mûsilê jî tête. Mixabinî ev e heşt sal e ji hesa Mûsilê, hesa Şingal lazim 28 sedê ji hesa parêzgeha Mûsilê bin. Mixabinî ev e mayê heşt sala ye ne projeyekî stratejî li Şingal hatiye çêkirin û ne destê harîkarî jî gihandiye aware em nizanin heta vê ganê ji ber çi. Belê ez bawer dikim pêdeyan eger Eger rê bideye min ê rast e gelek xelk jî gazinda şinê dikin ku Kurdan bi giştî desthilat desthilata wan li Mûsilê jî heye. Beşek in ji hikûmeta navxweya wê, beşek in ji encûmenê wê diviya ew jî daxwaza wan wê hindê bikin ku Şingal bête avadankirin yan karek ji bo wê kirin yanî diyare gileyî li ser wan jî heye wekû aliyek ne bi tenê li ser hikûmeta navendî. Lê min dixwest ez bipirsim yanî berîngî ez dixwazim bêjim ku Diyar e li gora amarên Netewên Yekgirtî 135,700 aware niha hene bi navnivîsîn di kampan de, di 15 kampan herêma devera Dihokê de û bi giştî 195 hezarê dî jî ne di kampan de ne, ew jî aware ne, jimara giştî 330 hezar Şingalî niha awarin li wir. Pirdî me min dixwest ez pisyarê pisyara hindî ji te bikim. Aya rêketina Şingalê wê bibe sedemê hindî eger dihate cêbicêkirin sedemê hindî asankariyek bid ji bo vegerandina xelkê? Belê, bi dîtina min ew rêkeftina hatî îmzakirin nêvbeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Bexdadê awa hatî îmzakirin li heyva 10 2020 ê gelek xala pêkhatî wekî cenabê te pê agedar e. Yek ji wan xala ew bû Ev kesên ev çekdarên ney fermî bêne vekêşan ji nav bajar re da ku şer rû nedin ji ber ku xelk bariyan pê çêbid vegerine cû warê xwe û xêzaniyan aram be di 2500 kes xelkê Şingalê bêne damezrandin ser mîlakê Wezareta Beregiriya Iraqê ser Wezareta Navxwe Iraqê ku ew bikarin emniyeta Şingalê parêzin. Her wisa îdarekirina nav bacê re jî bibite erkê Polîsê Federal ev xwe xwe bara bi tira polîsê federal xelkê Şingalê de baweriyeke xelkê çêbite û wê derê wextê ew emniyeta wan bikin piçegê ew agerê serekî ne xelk jî bête tawîzkirin yanî xelkê Şingalê wekî cenabê te zanet komelgeha Dugurê Duhola û Sîba Şêx Xidirê nêzîkî 1500 xanî hatine herifandine ji layê rêxistina terorîstîya DAIŞ ve. Gelek spas pîr deyan gelek spas wextê me nema ez daxwaza lêborînê dikim wextê me nema pîr deyan Cafer Hemo bi rêveberê koç û koçberan û bersivdana qeyranan li Duhokê gelekî spas.